Gelî beşdara insan di dünyayê de du beş e. Beşa yek mümin e û beşa din kafir e. Kafir ew kesê ku bawerî bi Hezretî Muhammed aleyhisselatu vesselam Qur'ana jêra natî kî bawerî pê nene ew kesa kafir e. Vêja Xwedê Teala ji me re behsa wan dikir divê em çawa bi wan re bidibîsînin. Gava kesekî nebû Müslüman îman nanî Xwedê Teala ji me re dê wiha bibêje. Sûrê Hicr ayeta 13 da Xwedê Teala wiha dibêje. Zerhum wan bi cî bihêle ye'kulû ewana dixwin ve yetemette'û wana ji dünyayê istifade dikin kêfxweş dibin bi dünyayê şad dibin ve yulhihimul emelu her wisa xewn û xeyalê tewşo mewşo puç û beredayê wana mijûl dikin. Sibê heta nêvarê bi dunya ve mijûlan xewnê wan xeyalê wan şabûna wan paşabûna wan yani li pê dunyayê bi xewn û xeyalê puç û beredayê meşgûl dibin. Fesewfe ya'lemûn dê ji vira şûva ew ê bizanibe ku aqîbeta wê xwarina wan û wê istifadekirina wan ji dunyayê û xewn û xeyalê wan ê puç û vala dê ji vir şûnda bizanibe ku tê cezayê wî aqîbeta wî çi. Ji ber wî heywan jî dixwin, heywan jî vedixwin, sadece ê heywana emelê wan tune yani xewn û xeyalê wan ê pêşerojê tune ye. Xwedê Teala kesê nemûslman dişmînê wan heywana ew jî dixwin vedixwin şad dibin bi dunyayê û jê istifade dibînin bi qasî kêf û zewqa xwe lê Xwedê Teala divê di roja qiyametê bivînin netîca wan fikr û ramanê wan ê bi kufikê bimijik.